Camêrî ewî şiqa ava kirin bes hikûmetê e ku dibêjin îtîfaqa xwe da piçek sistiya kirî. Cihê şûle jî weadê xwe bi cih neynaye digel wan. Qerebûa kabirayê bidenê da ew ji îstîlam ketin. Ser me 7 û 25 weraqa ye. Piştî 13 salên çaverêbûna xelkî ji bo wergirtina yekên akincîbûnê yên xwe, 10 weberhêneran neşiya vê projeyê temam bikin. Li dawiyê weberhênerê 11 şiyaye projeyê berev qonaxa dumahîkê bibetin. Lê ta nûke ev şuqeye nehatine radestkirin bi xwedanên wan a. Erê bo çi nehane radestkirin û arîşe çi ye? Girêbest çawa hatiye îmzakirin û daxwaziyên xelkê vê projeyê jî çi ne? Arîşa me ya nûke ya here mezin îstîlam e. Îstîlam nayête kirin ji ber wê çendê ku nûke şiqe jî kemî dibînin yê kamil bûn. Em şên bêjî 98 sadê kamil bûn. Bes xidanê meşruiyê dibêjin ez îstîlam nakim. Ji bê ji bo çi vê çendê diketin û îstîlam naketin. Wê û hikûmetê qe îtîfaqekî li gelek hebû. Camêrî ewî şiqa ava kirin bes hikûmetê e ku dibêjin îtîfaqa xwe da piçek sistiya kirî. Ew jî qerebûye, qerebûya kabirayê bidenê da ew jî îstîlam ketin. Me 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 dibêre li bêjîn divêt hikûmet destê feqîr û jara bigirit. Heker ewî destê me girt, eve destê muqawilî jî girt û eve em gehiştine heqê xwe yê dirist. Eger ew rêkeftin bihête cêbecêkirin, rêkeftin keka biçîk e, yanî tiştekê xefîfê may. Berwî tê tiştê xefîf ku may heker çareser ketin mişkîla 1700 ayla dê çareser ketin. Qe eve berî eve piştî 13 salê çaverûbûnê em ê li hêviyê û her her weberhênekê çît êkê diyê têtin. Ev e mala we ava şerîkê bo me çêkirin. We'dek cihê şûle jê dayê. We'dek dayê gotê bo me hîn bo xelkê ava ken em dê qerebû keyn hewe. Şerîkê texsîr nekir. Mala we ava. We'dê xwe bi cihê îna. Bo me ava kirin. Kamil. Kamil mukemmil in. Tilawê çêkirîn û mala we ava û texsîr nekiriye. Ev ew cihê şûle jê we'dê xwe bi cih neynaye digel we. Ew jî lazim e, ew jî tiştekî bidene wan jî qerebû genda ew jî şiqê hewlatiya bidene hewlatiya. Nadene ve çimku ewana evê cihê bilind ne qerebû kirîne. احنا تعاقدنا ويا الشركة Me girêbesta digel kompanyayê girêdayî ku di maya heyvekê de şuqeyên xwe wergirîn. 12 heyv borîn û du heyv zêde kirin û paşî kirine şeş heyv. Heta nûke em yê di vê rewşê de. Em xudan xêzan û zarokîn, em kirêdarîn. Min kiçeka hê li qonaxa duê ya kolîja nûjdarî û êka dî li qutabxanê. Ez para ji kî vebînim? Hêvî dikein hikûmet wê rêkeftinê cêbecê biketin û daxwaz dikein şuqeyên me bidene me. Eve ne bijne me kengî dê stîlam ken. Ke şî rojê dê deyne fe. Bije mişkîla me eve êk. Ya duwê jî mişkîla me ew e. Vê gavê şiqêd me yê li ser navêd me eve eqdêd me ne. Eve vê gavê şerîkê daynef me. Xirêt ew dî kirîn, pesend jî kirîn. Tasdîq kirîn, îstîsmarê jî hemiyê tasdîq kirîn û safî bûn. Şinî muqawilê kevin têt, şin yê kevin têt bêjet, daweya li ser wî tête vekirin. Bija şinî ew ê dibêjet ne ev şiqêt henê yêd me ne. Bija ave mişkîla me eve ye. Yê gel yê qedîm e. Yê qedîm yê tê dê arîşa bi me çêket şiqêt me kîtab yê me. Hemî tişt me yê teyne. Eve ha rûyê çite mehkemekê. Lîste jî ya da fwana. Mehkemeka kirî çi neçûye. Bo me yê ketin. Eqdêt me xirê tewqî kirî înî saf. Yê nîmanê çi destî wî danîne. Ev vê gavê wî ya bo me tesdîq kirî ya pesend kirî ya nî hemiyê dayef me ev e. Eqda li ser navê min û hemî tiştî yê min e. Teqrîben nêzîkê 128 kes e. 128 yani ama vê gavê çawa yek rabeta ma ez vê gavê biçim dergeyê wî bişkînim û çime jê ve bîme ve şiqa min e. Ma çê dibit? Ma çê bit hakim qerarekî bide bê mirovî jî. Ser me 7 û 25 weraqa ye. 725 weraqa ye. Û sala 2011 bû 12 me hatiye secilkirin. Ku salek û pênc heyv dide me wextê me me secil kirî got ev e şeş heyv em şûr keyn. Me şura jî hate rastandin. Û şiqe ji me nelayîstiye. Ev bûne nêzîkî 12 13 sal me şiqe newergirtiye. Û heta vê gavê. Û şiqe jî nayê îstîlam nakin. Em nizanin sebebî me tewîza xwe newergirtiye. Em zanin mişkilê gelî hikmetê hene. Em nizanin çi mişkilê tîne. Bes wekî ez zanim wî tewîza xwe dirist newergirtiye. Ew rêkeftin girêdayî çend daîreyeka ye, erdem têne diyarkirin û di. Îcraat bêne kirin, bêne destpêkirin bo heya îstîsmarê û heya îstîsmarê şêx dete vê wekû xerab bû. Îşta ew îcraatê dimay. Yê tê de şor dike yanî wezaretê tîne yê tê de şor dike. Erê yanî ew êşa wan dê çareser bîtin? Xwedî em em mefrûz e çareser bibîtin. Çike ew biraderê hatî fiqê hasil kirîn beramber hikûmet jî tiştekî bû biketin. Ewî şûlê xwe yê kirî ya may hikûmet Ewan qereqûya bo dabîn biketin da bikehte mafê xwe ew jî yê tê de şoz kene yanî ew girêdayê me nîne girêdayê wezaratê zîtir in û rêveberiyê zîtir in yê tê de şoz dike.